Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu ve selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanê gel xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz Kîtaba Rabbê Alemê qanûn û nîzam û dustûr û anayasa ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Alî Îmran ayet 166. Dîsa di behsa herba Uhudê de ye. Di herba Uhudê de derbek, musîbetek li Mislimana ket. Ew jî bi sebeb ku Mislimana bi ya Pêxember aleyhî selatu weselam nekirin. Yanî hineka ji wa bi ya Pêxember nekirin derbe li hemû wa ket. Êdî Allah Teala dibê wa ma asabekum ew tişta ku bi ser we de hatî. Yewme ilteqel cem'anî wê roja ku her du komel yanî komela bawermenda û komela kafira musliman û kafir leqayî hevdu hatin di Uhudê de di herba Uhudê de ha ew tişta ku di wê rojê de bi serê we de hatî febî îznîllahî ew bi îzna Allah Teala û bi îrada wî ye. وَلِيَعْلَمَ الْمُؤْمِنِينَ Ji bo ku Allah Teala mumina derxê derve bidê nîşandan. وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا û yê ku bûne munafiq deqene Allah Teala wa jî nas bike. Yanî ê bawermend û ê munafiq deqene wa jev nas bike di wê rojê de. Yanî ji xwe Allah Teala nas dike. Yanî ji bo ku bidê ber çavê we. Bi we bidê nîşandan. Ew ê ku bûne munafiq we qîle lehum û ew ê ku ji wan re hate gotin mesela va munafiqa her carê hinceteke mazereteke xwe bi virra çêdikirin û nediçûne herbê bi mislimanan re. Va munafiqa ji bo ku bi devê xwe digot misliman in ê divê ku nexwe bi mislimanan re hene herbê alîkariya mislimanan bikin. Êdî ji wan munafiqa re hate gotin wextê ku va munafiqa ji nîvê rê ve vegeran Abdullahê kurê Ubey û hevalê xwe ji wan re hate gotin tealew werin Qatîlû fî sebîlillahî, werin di riya Allah Teala de bi neyarê Allah re şer bikin. Ew îdfeû yan jî hûn nizanibine şer jî hema neyara ji me bidine defekirin bila wilo reşayiya me zaf xuya bike hûn jî dina me de bin deqene çavê neyar bitirsê. Yanî wekî ku hûn şer nekin hema dîsa werin Bi vênakê neyar ser me defe bikin biparêzin. Qalû va munafiqa got, Lew ne'lemu qîtalen, got eger em zanibine herbê, em xweşik herbê zanibin, lettebe'nakum, em ê bine tabi'ê we, em ê bi we re ên. Yanî got em nizanine bi herbê. Got em ji herbê fêm nakin. Îdî Allah Teala wal virê qulban got hum Ewan kesa lil kufrî ji kufrê re yewmeîzin di wê rojê de eqrebu mînhum bêhtir nêzîktir bûn ji wana lil îmanî ji îmanê re. Yanî evana bi qasî ku nêzîkî kufrê bûn ana nêzîkî îmana ku bi devê xwe didane nîşandan. Maluma berê beriya hingî bi devê xwe digot em mumin in, me îman aniya. Lê belê di wê rojê de nêzîkbûna xwe ya kufrê ku a nêzîkî kufrê ne dane nîşandan. Mana vê çi ya? Di her wextî de wê hinek munafiq hebin. Her çiqa bi devê xwe bêya misliman in jî, her çiqa Quranê jî bixwînin, limêj jî bikin û cana înşallah, maşallah, bîsmîllahirrahmanirrahîm, Allahu ekber van şîar û sembol û nîşaneyê îslamî her çiqa bêjin jî lê di deverna de Yanî di gelek devera de munafiqtiya xwe û nêzîkbûna xwe ya kufrê didine nîşandan. Ha. Mesela dibê em mu'min in, em li mêşker in, em musliman in. Lê gava werê dibê wela em qanûnê Allah Teala qebûl nakin bila dan layîqliq bê bila demokrasî bê. Bila hakimiyet ji millet re bê. Yaw tu dibê ez musliman im mana musliman yanî teslîmê ji Allah Teala re. Tu dibê baweriya min bi Quranê heye. Ê Allah Teala di Quranê de çi dibêje dibê înil hukmu îlla lillahî. Hakimiyet ne ji ti kesî re îlla ji Allah re ye. Mana la îlahe îllallah çi ye? Yanî ji Allah pê ve em tu îlaha qebûl nakin, yanî ji Allah pê ve heqê hakimiyetê û qanûnçêkirinê em nadine kesî. Îtaat û teslîmiyet ancak ji Allah re bê. Allah Teala dibê ez şirkê qebûl nakim. Şirk zulma herî mezin a. Ê naxwe her çiqas devê xwe bê ez musliman im jî gava ku bê ez layîqliqê û demokrasiyê û komunîzmê û sosyalîzmiyê qebûl dikim ev hingî didê nîşandan ku wî bêhtir nêzîkî kufrê ya. Yeqûlûne biefwahihim Evan munafiqa bi devê xwe dibêjin ma leyse fî qulûbihim tiştê ku dilê wa de nîne. Yanî virra dikin. Divê ku me bi herbê zanîbana me bi wan re hatana. Ew virra dikin. Ew ku zanîbana bi herbê jî dîsa bi we re nedihatin gelî bawermenda. Wallahu a'lemu bîma yektumûn. Allah Teala çêtir dizanê. Allah Teala zanê bi wî tiştê ku diveşêrin di nava xwe de. Ew kî nin dîsa ew munafiq? Meza Allah Teala wesf û nîşanê munafiqa ji me re dibêje. Bi van wesf û nîşana em karin êdî munafiqê zemanê xwe jî nas bikin. Ellezîne wanê ku qalû li îxwanîhim ji birayê xwe re gotin, ji birayê xwe yê kafirê munafiq re gotin, ê ku di dîn de birayê hev in. Malûm e kafir di dîn de birayê hev in. Yanî miletê wî, zimanê wî, navê dînê wî çi dibe bila bibe, got ne îslamê bû kufir. Kufir yek milet a. Kafir hemû birayê hev in. Mu'min jî, ehlê îmanê jî birayê hev in. Êdî va munafiqa ji birayê xwe ê munafiq re wa kafira re gotin. Hin malûm hinek munafiq bi mislimanan re derketibûn. Û ewana weqe'edû û rûniştibûn, neçibûne herbê. Digo lew ata'ûna, wela go va jî biya me kiribana di herba Uhudê de neçûbana, ma qutîlû nedihatine kuştin. Erê, malûm e hinek çûn û hinek jî man. Vayê go man ji birayê xwe yî çûyî re ê go çûne herbê bi mislimanan re go eger go bi me re bane îtaiya me kiribane biya me kiribane wela nedatine kuştin. Êdî Allah Teala bê qul tu bêje ya Muhammed ji wa re fedre'û an enfusikumul mewte în kuntum sadiqîn. Hake bira hûn rast dibêjin de naxwe mirinê ji ser xwe bidine alîkî, def'a mirinê ser xwe bikin. Ka hûn karin mirinê ser xwe bidine alîkî. De êdî van muslimanê ku di herba Uhudê de hatine kuştin qederê 70 heb musliman di herba Uhudê de şehîd ket. Allah Teala ji wan re dibê Behsa wa de dibê wela tehsebennellezîne qutilû fî sebîlillahî ew ê ku di riya Allah Teala de hatine kuştin hesêb neke, zan neke emwaten ku ew e mirîna. Bel a namirîna ehyaun a sax in inda rabbihim û li cem Rabbê xwe yurzeqûne tên Rizq dain, rizq ji wa re tê dain. Yanî ew ê ku di riya Allah Teala de ji bo î'layê kelîmetillah, ji bo hakimiyeta qanûna Allah Teala, yanî ji bo ku gotina Allah, qanûna Allah Teala bikê hakim, gotina Allah, kelîma Allah bi ser hemû gotinê beşerî bêxê, qanûna Allah Teala, anayasa û şerîeta Allah Teala bi ser qanûn û nîzamê beşerî bêxê. Îro li dinyayê qanûnê Allah Teala ne serdest in, ne hakim in. Qanûnê beşerî weke layîqliq û demokrasî û komunîzm û sosyalîzmiyê, fullahtî û yehûdîtî û êzîdî û mecûsîtî werhasilî kelam qanûnê beşerî hakim in. Allah Teala qîma wî nayê ku li ser erda wî qanûnê beşerî bibine hakim. Dibe ku li ser erda Allah Teala qanûna Allah Teala bibe hakim. Hakimiyet ne ji ti kesî re ji Allah re ye. Allah di hukmê xwe de di hakimiyetê de kesî nake şirîkê xwe. Ela lehul xelqu wel emru hişyar bin. Çêkirin jî ji Allah tenê re ye û emirkirin û fermankirin jî ji Allah tenê re ye. Allah Teala dê weqatîluhum bi wan re şer bikin heta la tekûne fitneh heta ku fitne yanî şirk yanî kufr yanî qanûnê beşerî nemênin we yekûne dînu kulluhu lîllahî. û dîn bi timamî yanî hakimiyet, yasa, qanûn, şerîet bi timamî ji Allah tenê re bê. Heta wilo hûn ê şer bikin. Êdî vanê ku di vê rê de hatibine kuştin Allah Teala dibê hesêb neka, zan neke ku a mirîna, a na mirîna, a sax in. Şehîd ev in. Ê ku di riya Allah Teala de wendine kuştin. Ê ku ne ji bo hakimê te Îslamê bê. Ew werê kuştin ew nabê şehîd. Îro halê hazir ti dewletê dinyayê ku ji bo şerîeta Allah Teala, qanûna Allah Teala şer bikin nîna. Ti orguteke dinyayê de, ti partiyeke di dinyayê de ji bo hakimiyeta Îslamê ku şer bikê nîna. Hemû ji bo di riya layîqliqê û demokrasî û komunîzmê û sosyalîzmiyê û ji bo nîjadperestî û irqçîtî û milliyetçilika xwe û menfîeta xwe şer dikin. Yan jî bi zulmen kî ji karibê bi kê bi yê dî re şer dike. Evane nayê gotin ji bara şehîdê Îslamê. Şehîdêtî tişta ku Îslamê gotiya. Kesê ku ji xwe Îslamê dîn qebûl neke, çê nabe ji miriyê xwe re ji kuştiyê xwe re bêje bê şehîd. Ew ji xwe re çi dibêjin me ne tijê da. Ew çi qedr û qîmetê didine miriyê xwe bila bidinê da. Lê piştî ku tu dînê Îslamê tu qebûl nake, şehîdbûna ku Îslamê behs kiriye çima tu bi miriyê xwe ve dikê? Şerteyê şehîdbûnê ê ewil dibe ku ew şexs musliman bê. Bawermend bê ehlê îmanê bê. La îlahe îllallah Muhammedun Resulullah gotibê. Yanî ji Allah pê ve heqê qanûnçêkirinê, heqê hakimiyetê nedabê ti kesî dî. Kesê ku bê layîqliq, kesê ku bê demokrasî, kesê ku bê komunîzm, kesê ku bê sosyalîzm, kesê ku bê fillahtî, kesê ku bê êzîdîtî, kesê ku bê mecûsî, kesê ku bê ateîzmî, kesê ku bêjê Yehûdî, êzîdî, mecûsî welhasil komunîst, layîqliq, demokrat bê çi dibê bila bibê. Avana nabine şehîd. Qet'îyen ew ne şehîdê Îslamê ne. Navê şehîdbûna Îslamê jî bila li miriyê xwe nekin. Mezelin bi fî sebîlillahî ê ku di riya Allah de hatibê kuştin. Ê ka îro kîjan dewleta dinyayê ordiya wê eskerê wê ji bo hakimiyeta Îslamê şer dike? Kîjan partî û orgutê dinyayê ji bo hakimiyeta Îslamê şer dikin? Yek jî ji bo wê şer nake. Hemû ji bo di riya layîqliqê û demokrasî û komunîzmê Nîjadperestî û milliyetçilikê û irqçilika xwe de şer dikin. Haydî vanê go di riya Allah Teala de hatine kuştin ji wan re nebêjin a mirîna belkî sax in li cem Rabbê xwe têne rizqdan û awan kesa ferîhîne bîma atahumullahu min fezlihî a keyfxweş in Bi wî tiştê ku Allah Teala ji fezla xwe û ji camêriya xwe daye wan û we yestebşîrûne û mizgîniyê didin, keyfxweş dibin billezîne lem yelheqû bîhim bi wayê ku hê negihane wa yanî ê ku hê mislimanê ku şehîd nebûwa mizgîniyê jî didine wan ê ku bi şûn wa be min xelfîhim îdî çi mizgîniyê didine wa dibê ella xofun eleyhim dibê ti tirs li ser we nîne wela hum yehzenûn û awana mehzûn û xemgîn jî nabin yanî avanê şehîd Ê ku di riya Allah Teala de hatine kuştin a keyfxweş in cem Rabbê xwe û têne rizqdan û mizgîniyê didine vanê bawermendê ku hê pişûnwa vena, hê negihane wa, hê ku şehîdbûnî tehm nekirina ha vê mizgîniyê didine wa dibê tirs li ser wenîna û xemgînî û mehzûnî li ser wenîna û yestebşîrûna mizgîniyê didine wa bînî'metin mînallahî bi nî'metine ji cem Allah Teala we fezlin Û bi camêrî û dain û qenciyeke ji cem Allah Teala û ji xwe we enne Allahe la yuzî'u ecrel mu'minîn Allah Teala ucreta mu'mina winda nake û naşewtênê û pûç bernadê. Ellezîne wanê ku ew kîn in mu'min mu'min kîn in ellezîne istecabû lillahî werresûlî Ew ê ku cewaba Allah Teala û Resûlê wî bikin, bidin. Yanî îmanê bi Allah Teala û bi Resûlê wî Muhammed aleyhissalatu vesselam îmanê pê bênin. Cewaba Allah û Resûlê wî bidin. Yanî îtaat û teslîmiyetê ji Allah û Resûlê wî re bikin. Min ba'dî ma asabehumul qerhu piştî ku bela birîn birîn bi ser wa de hatibû di herba Uhudê de. Naxwe Kesê ku cewaba Allah Teala nedê, cewaba Resûlê wî nedê, yanî daweta wa qebûl neke, îtaat û teslîmiyetê ji Allah û Resûlê wî re neke, neyartiyê bi Allah Teala re bike û diriya neyartiya dînê Allah de, neyartî bi dînê Allah re kiriye, zimandirêjayî û henek û tinazê xwe bi dînê Allah re kiribê û û miribê, hatibê kuştin, wê Allah Teala êdî çawa ceneta xwe bidiyê de? Wê çawa rutba şehîdbûnê wê bidiyê de? Şehîd mana wê ku. Diçine cennetê, Allah Teala rizq dide wan. Ya wî însanekî ku baweriya wî bi cennetê nîna û Îslamê dîn qebûl neke û dînê Allah Teala dîn qebûl neke wê Allah Teala çawa rizqê xwe û cennetê wê bidê da? Ji xwe dibê baweriya min bi wê cennetê nîne, baweriya min bi Îslamê nîna û wê da min rabin em bê welat şehîdî ni'metê cennetê em bidinê da. Ya tiştekî yanî çewt e. Nakokî û çelîşkiyê tê de. Ha lillezîne ehsenû minhum kesê ku ji wan kesê ku qencî kirine ji wana ê ku qencî kirine wetteqew û teqwayî kirine ecrun azîm ê ku îhsan kirine yanî îbadet ji Allah re kirine û teqwayî kirine teqwayî çi ye tiştê ku Allah Teala gotî bike bike ê ku gotî neke neke ji wan re ucreteke mezin xelateke mezin heye. Ewana kîn in? Ewan bawermenda ellezîne wayê go qale lehumun nasu go insana ji wan re got va munafiqa go inne nase qed cem'u lekum go wela insan hemû li hemberê we di eleyê we de kom bûne tê di herba Ehzaba de gelek kafir weke NATO tê NATOa niha heye. Hingî jî kafira NATOkek çêkiribû li hember misilmana di elîgê misilmana de gelek qebîle û eşîre û dewletê kafira yekîtiya xwe çêkirin û hatin bi misilmana re herb kirin. Êdî got însan va munafiqa dîsa got in got kafir yanî însan di elîgê we de kom bûna fexşewhum ji wa bitirsin. Êdî fezadehum îmanen bêhtir îmana wa zêde bû. Îmana wa baweriya wa ye bi Allah Teala zêde bû û weqalû got hesbunallah we ni'mel wekîl. Hesbunallah we ni'mel wekîl. Allah besî me ye û wekîlekî qenc e got em ê îşê xwe bispêrine wî. Belê. Ev ya ne ew herba ji xeynî ya Xendeqê herba Ehzaba. Ev hê di herba Uhudê de. Di herba Uhudê de jî ev tişt qewimî bû. Got însan di elihê we de cem bûna ji wa bitirsin. Êdî wa jî got hesbunallah we ni'mel wekîl. Allah Besî me ya û wekîlekî qenc e. Ev yê got herba Bedrê de ye. Eydî fenqelebû vegeriyan bi ni'metin minallahi bi ni'meteke ji cem Allah we fezlin û bi camêrî û qencîke ji cem Allah Teala bi selametî vegeriyan lem yemseshum su'un ti bela û kuştin û birîn Derbe li wan neketin di wê herba Bedrê de. Wettebe'û rizwanallahi û bûne tabi'ê riza Allah yanî li pey riza Allah Teala çûn û îtaet ji wî û Resûlê wî re kirin. Wallahu zû fezlin azîm Allah Teala xwedî camêlîke mezin e. Ha ewê ku wilo gotî ji we re, ku bitirsin însan di eleyê we de kom bûne. Allah Teala dibê innema zalikum ewê he ji we re dibêjim ew eşşeytanu ewê ku wilo ji we re gotî ew şeytan e yuxewwifu ewliyaehu evana hevalê xwe yî kafira ditirsênê fela texafuhum ji kafira netirsin we xafunî ji min bitirsin in kuntum mu'minîn heger hûn bawermend bin heger îman û baweriya we hebe Ji wa kafira netirsin, ji min bitirsin. Belê. Ya xwe gelî bawermenda divê ku em misliman tewekkuliya xwe bidin ser Allah Teala, em zanibin ku xweş wekîl e û em ji kafira netirsin, em tenê ji Allah bitirsin û hew. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Hamd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.